Eûzû billahî semî'il elîm mineşşeytanirrecîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Ve bihî nesteîn. Allahümme ya müyessire kulle asîr ve ya men la yehtacu ilel asîr fe inne teshîlel asîri aleyke yesîr sehhil aleyna bi fadlike ve keremike ya müyessir. Rabbena zidna ilmen ve fehmen ve temmim lena bil xeyri ya Allah ve ya Rabbel alemin. Ev derza 12 e ji kitêba Mele Camî. Wehiye eyil kelimetu ismun ve fi'lun ve harfun. Wehiye eyil kelimetu ji xwe tefsîr îşaret kir ku demîr raci'ê bi bal kelîmê ve ye. Kelîma me sê qism e, Îsim, fi'il, herf. Ey munqesimetun ila hadihil eqsamî. Dê me munqesime kelîma me bi bal van her sê qisma va. Bi bal van her sê qisma va roliya çavê me. İnşallah çêbû? Lê mun îşaret kir ne were ku munqesîmetun muqedder kir îşaret kir ku teqdîma teqdîma etfê li ser rebtê ye. Teqdîma etfê li ser rebtê ye loma got ey munqesîmetun îla hadîhî el eqsam. İnşallah çêbû? De îca ev teqsîma em ewil hiye da em hê were ser teqsîmê. Ev demîra hiye. Te dê zahir kir raci'ê bi bal kelîmê. Gavê ku Raci'ê bi bal kelîmê va be, ev îhtîraz warid dibe. Kelîme îsm e. Lefzê kelîmê îsm e. Temam? Ê îsm e, îsmê ku di qarşî fi'l û herfê de. Wê çax teqsîma wê bi bal îsm û fi'l û herfê ve dibe ji qebîla teqsîma şey'ê bi bal nefsa şey'ê û bal xeyrê wê ve, qesîmê wê ve, wan qismê ku di qarşî wê de. Ê tişt ku bê teqsîmkirin bi bal xwe û bal xeyrê xwe ve, Ev ya jî muhal e birayê ezîz. Belê. Tamam. Eger îca hiye raci'ê bi bal medlûlê vê kelîmê va be. Medlûlê kelîmê va be. Mefhûmê kelîmê va be. Wê çaxê mefhûm muzekker e. Hiye jî muennes e. Erê bavê min. Yanî Em çi demîrê raci'ê biban lefzê kelîmê va bikin, em çi raci'ê biban mana wê va bikin, medlûlê wê û mefhûmê wê va bikin, her îhtîraz waridî ser me dibe. Erê kalê min, îca me awha bibêjin, demîr raci'ê biban nefsa kelîmê va ye, lefzê kelîmê va ye, Temam ha. Teqsîm bi îtîbara medlûlê wî, bi îtîbara mana wî. Çawa ku hinek ulemaya gotiye, Ey lefzetul kelîmetî min heysul ma'na munqesîmetun îlel eqsamî selasetî. A ji bo îşareta bi bal viya bû. Demek kî teqsîm. Bi îtîbara manayê ye. Temam bavê min. Ev were. Îca ev teqsîma kelîmê bi bal îsm û fi'l û herfê ve. Kaş teqsîma kullê ye bi bal ecza ava. Ya kulliyê bi bal cüz'iyata va ye. Tamam roniya çavê. Teyî cüz'iyat efrad. Ji kulliyê re cüz'iyat hene, kullî ku yê pê va. Efrad hene. Ji kullê re bêyî ecza hene. Perçe hene, kerî hene. Erê roniya min. Ev teqsîma el kelîmetû bal îsm û fi'l û herfê va. Kîja teqsîm e? Demeş teqsîma kulliyê bi bal cüz'iyata bûye. Malûm e tedî ji îsmê re tê gotin kelîme. Ji fi'lê re dikarî el fi'lu kelîmetun. El herfu kelîmetun. Yanî ferqa di navbeyna teqsîma kulliyê bal cüz'iyata ve û teqsîma kullê bi bal ecza ava. Di teqsîma kulliyê de hemla wan li ser hev sehîh e. Yani dikarî kîja ji wan bikî mubteda ê din bikî xeber jê re. El kelîmetu îsmun wel îsmu kelîmetun. Erê roniya çavê min. Teqsîma kullê bibal ez ava ew heml ne sehîh e. Hemla wan li ser hev ne sehîh e. Kerem Tenî ji serî heta nigê wî. Tê çend perçe di wicûda te dane. Em ê serê te. Serî jêkî deynî terefekî tu jê re nikarî bêjî kerem. Were ye. Tu serî re nikarî bêjî kerem, ji kerem re nikarî bêjî serî. Yanî hemla wan sene ne caiz e. A kullê ba ezze ava ha. Tamam. Di kullê de teqsîma kullê de teqsîma kullê de me got heml ne caiz e. Ew exleb tê de ne exleb daîma teqdîma etfê li ser rebtê ye kalê. Tamam? Ancak dibê serî, nik, dest filan kes e. Filan kes ev, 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 ev perçe ye. Yanî mecmuayê wan. We fehm kir ferqa navbeyna herdiya da. Aha. E, îca ev teqsîm a kelîmê bi bal va nava ji teqsîma kulliyê bi bal cüz'iyata va ye. Ne ji teqsîma kullê bal ezze ava ye kalê min. Tamam? Me ferqa navbeyna wan da jî got. Erê roniya çavê min. A yanî ku got min qesimê bal van eqsama van e. Wallahu alem tê de îşaretek bi bal vî tiştê ku me got. Yanî binê tê binê divê el beytu Mesela teqsîma kullê bal ez ava. Tu dibê el beytu seqfun tawan ve cudranun. Cudran, cudran cem'a cidarî. Cem'a kibîye dijî deqe cudur. Wallahu alem. Ah, tu dibê el beytu Seqfun we cudranun. Ev seqfun we cudranun ji teqsîma kullê bal ez ze ava. Çunke heta dîwar û tawan û he yanî tev çê nebe tu nikarî jê re bêjî beyt. Tu nikarî jê re bêjî beyt. Ya jî tu dibê ez sekencebîn û maun We eselun ê yanî murekkebê ji vana ye. Ev jî ji teqsîma kullê bi bal ecza ava ye. Yanî wek me got. Di teqsîma ku li bal eza de ha tabî hemla wan ser ji xwe çênabe mulaheza teqdîma etfê li rebtê ye gelî biradera. Hate fehmkirin. Munqesimetun ila hadihil eqsami selasetî. Munqesimê bi bal ha lê îca hikmet Hikmet di teslîsa qismetê de vê dîk em kelîmê teqsîm dikin bi bal van qisma va. Hikmet sir tey teqsîma kelîmê bal van her sêya va. Ku em dibên ev her sê ne. Ev tebayuna, newekeviya, muxalefeta ehwalê van eqsama. Tê ehwalê îsmê ayrî he ê fi'lê ayrî ye ê herfê ayrî ye û hem madda wan ayrî ye sûretê wan jî ayrî ye kalê min. Temam ji vî tey sê qisim dertêne meydanê. Hate fehm kirin. Munhesîretun Fîha û munhesirê tê de ye. Di van her sêya de ye. Yanî ne wasîte heye tê hem îsm û fi'l û herf û hem ku tişkî ku ne îsm û fi'l û herf be jî karê min tune ye. Ev her sê qism in. Îca munhesiretun fîha li'enneha. Erê roniya çavê min. Ev ku munhesiretun muqedder kir, îşaret kir li'enneha illetê înhisara muqeddera ku mefhûmê ji sukûta di me'ridê beyanê de. Çunkî lewra sukûta di me'ridê beyanê de faîda hesrê dide. Te fehm kir? Demek ki em munhasîretun muqedder kir, îşaret kir ku ev li enneha şipa ra tê, illetê înhisara muqeddera ku mefhûmê ji sukûta di me'ridê beyanê. Tey ciyê beyanê, ciyê erza eqsama. Ê gavê ku ev her sê got û sukût kir, a ji vê sukûtê înhisar tê fêhm kir. Ev lî enneha illetê wê înhisarê ye kalê min. Illetê çima munhesirê di vana da ye? Golî enneha. Hate fehm kirin. Te dê em qala hesirê dikin. Hesir çend qismê wê hene kalê min. Dibe hesir heye eqlî ye. Hesre qismek jê jêr dibin hesra eqlî. Eger hukmkirina bi înhisarê bi mucerred muleheza eqsama be, bê îstîana alîkariya ji tiştekî din, bê we ku here were Di navbeyna nefî û îsbatê de, lê vêga me bêjin, dairê di navbeyna nefî û îsbatê de ye. Divê lê enna îmma en tedulle ala ma'ne fî nefsîhî ew la we sanî el herfu. Ê ku tedulle be jî de ya muqterin bi zeman bi ehadil ezmineti selasetî yan na. Ha, ew teqsîma ku dair be here û were. Di navbeyna nefî û îsbatê, alîkî nefî alîkî îsbat. Tê ku dê ya ev e ya ev e. Ev jî ya ev e ya ev e. Ji wî ya re dibên çi? Dibên hesra eqlî. We fehm kir? Eger îca ew hesra hanê Mustefa de ji delîlê be. Yanî bê ku delîlek hebe delalet bike ku li wê der qismekî din tune ye. Qismekî din mumtene kalê min. Erê birayê ezîm awe çaxê ew hesra hanê di navê wê ne. Divê hesra qet'î Yanî hesra yeqînî. Çimkî delîl delalet dike ne were li ser ku li wê der. Başqe he qismê din tune ye kalê min. İnşallah çêbû? Eger îca mustefadê ji tetebbu'ê teftêş teftêşa kelamê ereb em dikin em ku rastî qismekî din nayên ew ça ji wê hesirê re dibên hesra îstîqraî. Eger îca ew hesir çêbibe ji muxalefetekî, muxalefet eqsama ji hev re, ku sirf cailê erê kalê min, cailê were muleheze kiriye, ku cailê were muleheze kiriye, ew jê re dibêje teqsîma ce'lî. Demekî eqsamê şey teqsîma ce'lî, hesra ce'lî. Demek ki çar qismê hesrê hene kalê. Ne? Yani çawa cail. Mesela di qewaidê de we teva xwendî. Dey dibê babê ewel ne were? Babê ewel çar mesele tê dane. Were? Ça ev kêş çar mesela ye. A e ev ya ev hesranî a ce'lî ye. Çimkî wî ji xwe re were mulaheze kiriye û çêkiriye. Karibû yanî mesela kêm jî bike he û kare çi zêde jî bike. A ji viya re ê wek viya re tê gotin hesra ce'lî roniya çavê min. İnşallah çêbû? Soz. De soz, heçî soz jî bûne bûne toz. De çima munhesirê di vana daye? Hate fehm kirin. Te dî hema merd bê qey li enneha şey te dî el el kelimetu ismun ve fi'lun ve harfun. Ka çi tê da heye? Ne were ye. Tamam. Çima munhesirê di vana daye gelî biradera? Belê. Golî enneha eyl kelimete. Eyl Kelimete. Tamam bavê min. Tedî el kelimete tefsîra haê dike ne? Ha mehelle mensûb e. Yanî mebnî ye. İ'rab tê de zahir nabe ama tefsîr tê de zahir dibe ne were? Eyil kelimete. Eyil kelimete. E lemma kanet mewdu'aten Erê, limanen wel wed'u yestelzimu delalete ê fehiye îma min sifetiha. Bo kalê min. Çima awha got? Got lemma kanet mewdu'aten. Vê qediya şertî anî. Tamam? Çima anî? Erê, ji bo îşaret bike Tembîh bike ku delalet mu'tebirê di meqsimê de ye, di kelîmê de ye. Delalet di meqsimê de heye. Tê el kelîmetu lefzun wudi'a li ma'nen mufredin. Ew ku digot el kelîme el lefzetu dalletu bilê dalletu. Îca me cewaba viya jî da ne? Tey piştî wudi'a anî xwediyê kafiyê îcab nekir Tey ku delaletû bibêjî. Temam kalê min. E, te dî me do cewaba viya me da birayê ezîz. İnşallah çêbû? Belê. Deyja birayê min. Delalet demek ki muteber e. Belê. Delalet muteber e di meqsibê de. Sebebê wî jî binêre esas nokta esasî di vir de çima golemma kanet. Tey viya dibêje. Sebebê wî jî te dî tirvê li enne îma en tedulle ew la. Ew la. Ew la te dî ew herfe ji xwe. Ê ew lew ew la di mane dikevine binê wî. Di mane tê de hene. İnşallah çêbû? Yek jê ewla yanî bê ku qet delalet nake ser manayê. Qet Delalet ser mana ewla. Delalet ser manayê nake. Ê di dua jî delalet dike lakin. He? Delalet nake ser mana ki di nefsa xwe de. Tamam? Belê. He. Ê kalê min ji ewla ev her du mane têne fehm kirin. Ya ya qet delalet nake ser manayê. He? Ya jî delalet dike ser manayê welakin ne di nefsa xwe de. Ê ku te got ewla Ev her du qisim jî dikevine berê. Kur ev her du qisim jî dikevine berê. Ê qismê ewel êk me got êk qet delalet neke. Ma wiya çi ye? Ew herf e. Ne herfekî. Ne herf e. Te fehm kir? Piştî ku ne herf e û ewla ew jî têkeve berê. Çikî ne herf, tu jê re dibê herf. Ne? Wê çaxê ji para es-salî el-herfu he ku tu bibêjî ew ne li cî ye. Nabe caiz. Es-salî لأنهما تدل على معنى أو لا. إيه والثاني الحرف. إيه الثاني أو لا ye. أو لا ev her du manê ku me got ketine binî. Ê ku qet delalet nake Yan jî delalet dike li ser manakî e di nefsa xwe de. Bû karê min. A îca ku got lemma kanet kelîme ha. Lemma kanet mewdû'eten li ma'nen. Tê bû mewdû ji manayê re. Lefzun wudi'a li ma'nen. Ê wel wed'u yestelzimu delalete. Ne wez'a jî ji xwe lazimî xwe dike delalete li ser manayê. Delalet ji lewazimê wez'ê ye. Erê kalê min. Ê piştî ku were got fehîdê. Wê çaxê ku bibêjî es-sanî el-herfu bû caiz. Tamam? Çünkü ê ku ewla qet delalet neke û ji ber derket. Ma ê ku delalet tê de mu'teber. Ê leyse herf ve thanî ku tibê el herfu yanî ê ku delalet dike li ser manakî ne di nefsa xwe de a ew ya herf. Sebebê ev lemma kanet mewdu'eten di vir de cî kir Ev e roniya çavê. Hate fehm kirin. Wallah xweş. Çêbû? Aha. E fehye madose kelime imma min sifetiha en tedulle. Di vir da munaqeşakî mezin heye. Ne? Çimkî en tedulle di tewîla mesderê de dibe ed delaletu. Lienneha kelime ya fehiye kelime en tedulle ed delaletu. Nefsa delaletê. Ê we Siyotiyê xwend, we kitêbê dijî xwend dibe hedef Nayê hemilkirin ser zatê kalê min. Belê. Heder nayê hemilkirin ser zatê. Zeydun darbun he nayê gotin. Belê. We fehm kir? A îca wê çawa be? Ew ê çawa be? Anî Mele Camî îmma min sîfetiha muqedder kir. Îmma min sîfetiha en tedulle. Ji wesfa kelîmê ye delalet. Min ji ê teb'îd e. Ba'dekî ji sîfat û ewsafê kelîmê ye ed delalet. Tamam kalê min. Ha min sîfetiha ed delalet. Ê diviya ser hev tev tikê xeberê lê ede. Ya tê wer bikî mane tê di cîh de ye. Ah demekî Ulemayê me mulaheza tiştê pir xefî, înce, zerîf kirine Xwedê ji wan razî be. Îmma min sîfetîha. Lê ca roniya çavê min ulema ji bo xatirê reva ji viya gelek Teqdîrat lê xistine. Hinka tedî aniye ji alî mubtedayê muqedder kirine. Lienneha. Tê ne ji xwe hûn zanîn lienne newasix heye yanî. Yanî el kelîmetu. Bo qurban. Deyca îmma min sifetiya. Deyca hinka gotiye teqdîr ev e. Yani li enne halaha. E ya li enne delaletaha. Tê li hêla mubtedayê mudaf muqedder kirin. Hinka halaha muqedder kiriye. Hinka delaletaha muqedder kiriye. Û hinka canimê xeberê da mudaf muqedder kirine. Ku zatu. Gote li enna zatu imma zatu en tedulle. Imma zatu en tedulle. Tamam kalê min. O a şarhe jî îmamî sîfetî hate serê. Ku dike çar teqdîr erê ji bo reva ji vê xerakirina qaîde. Ku em dê hedes nayê hemirkirin li ser zatê. Nizam çê dibe ji ber çê nabe. Teqdîrê di jî lê xistine. Vêga ez ê qal bikim yanî. Ji xwe ez ê qal bikim wê teqdîra hanê jî bi xêr piştî beyana vana de. Te fehm kir kalê min. Lê belê teqdîra şarihê en a baş e. Belê. Teqdîra şarihê en a baş e. We fehm kir eslê sualê. Têxin zêhna xwe. Têxin zêhna xwe ha. Min li enna imma en tedulle yanî imma delaletu. Tê delaletu xeberê li enneha. Hedefe, hedef nayê hemilkirin li ser zatê kalê. Çimkî kelîme ne nefsa delaletê ye. A ji bo reva viya re hinka halaha muqedder kiye canibê mubtedayê. Li enneha yanî li enne halaha. Hinka delaletaha muqedder kiriye. Erê li canibê mubtedayê dîsa. Hinka canibê xeberê. Tedî îca zatû wek zatû û min sîfetiha şarihê jî tê ku min sîfetiha muqedder kir. Dibe roniya çavê. Ez sirf ji bo reva ji bo xerakirina wî qaîdeyê. Xerakirina wî qaîdeyê. De îca kalê teqdîra şarihê en a meqbûl. En a meqbûl ev teqdîra Mele Camî ye. Lê tu dibê ba'dekî ji sîfatê wê de, ji ewsafê kelîmê de ba'dekî. İnşallah çêbû? Çünke halaha te yê hal tu muqedder kî ya delaletê muqedder kî ne munasibê teqsîma kelîmeyê kî. Ne munasibê teqsîma kelîmeyê. Wê çax teqsîm nabe a kelîmê. Ey teqsîm dibe a hal. Halê kelîmê ya delaletê ya ne delaletê. Teqsîm dibe ji halê re kalê min. Erê kalê min. Ya jî teqsîm dibe a delaletê. Tê li enne delaletaha îma en tedil. Mesela a delaletê. Erê kalê. Ê ev her du jî çê nabe kalê. Yanî daha rastî ku çê bibe jî teqsîm bi tebea. Çê bil esale dibe a hal û delaletê a kelîme dibe bi tebea. Oysa a kelîme esalete kalê min. İnşallah çê bû? Ha ha. Demek ki ev ya evana ne pir meqbûl e. Erê lê belê ê meqbûl ma ê şarihê. Ma ê şarihê. Yani ji xwe gavê ku dibê li enne halaha ne were en tedulle. Li enne halaha en tedulle. Ya tu vana kîja dibe teqsîme goş çira? Tedî li en eme go halaha û delaletaha. Tedî bil esale teqsîm dibe a hal û delaletê, bi tebea dibe a kelîmê. Û gavê ku dibêjî ji para tê ne, tu dibê ethanî herfun e. Ethanî el herfu ew jî çê. Wel ewwelu îsmin we fi'lun ew jî çê nabe. Wel ewwelu fi'lun we îsmin ew jî çê nabe kalê min. İnşallah çêbû. Ew jî nayê cî. Çike zahir ev murad bi ê sanî qismê saniyê ne. Qismê sanî. Ê qismê sanî ne herf e. Belki halê herfê. He? Ha, o, o, halê herfê. Dibê we sanî lê te hal muqedder kir, delalet muqedder kir. Ha, we çax we thanî Erê kalêm, el herfû nabe. Çimkî dibêjî wesanî el herfû, erê kalê min. Wê çaxê Murad tabî qismê sanî ye. Qismê sanî ku te got ew ne herf e belkî halê herfê ye kalê. İnşallah çêbû. Û hem dixwaze gavê tu hale ya delalete muqeder bikî edem siheta hesrê li ser qewlê ewwel. Ku hal. Çünkü halê wê ne munhesirê di vana tenê danê. Halê kelîmê ne munhesirê di vana tenê de. Û wek min got jî edem siheta hemla hemlê di êsanî de. Tê ku di esanî el herf. Ew halê herfê ye. Ne herf e. Allahümme ancak tu mudafekî muqedder bikî. Ve thanî tu vê hal li herf. Îca halê kelîmê çunkî ne munhesirê delalet û edem delaletê de ye. Erê abêsî. Yanî kurtê wî vanê ku van teqdîr û tewîla lê xistine teban mulaheza siheta hemlê kirine. Belê. İnşallah çêbû. Belê. Îca a şarihê daha ewla ye birê ezîz. A şarihê Daha çêtir e. İnşallah çêbû. Îca ev gotin jî pir li xweşa min diçe. Hinek alimê din, alimê din ji xwe dibê bê Herfa cerre li serê muqedder e. Hezfa herfa cerre li ser en û enne ve aleykum selam. Ser en û enne qiyasî. Yani li enneha ne var? İmma bi en tedulle. Bi en tedulle. Dibê ji xwe gavê ku bê hebe Îcabî van teqdîrata nake ronê. Ev jî berda. Yanî vana tev lê teqdîr tekelluf in. Tekelluf in. Wela ta tekelluf in. Hema meriv bêje hesfa herfa cerre çêbûye li ser he lienneha Ya kelime imma bi en tedulle. Yani kain û sabite dedî ku delalet bike bi vî şeklî. Bawer ke yanî bi şexsê min bi xwe jî erê tê fehm kir. Mulabisê bi vî yanî. Ew çi bû? Ê fe ye kelîma me îma min sîfetiha ya ba'dek sîfatê kelîmê ye en tedulle. Îca alim cewabinê dijî danê. Hê nû hate bîra min. Di emsalê vî meqamê de gotine ferq heye di navbeyna mesderê serîh û mesderê muewwel de. Mesderê serîh nayê hemilkirin li ser zatê. Ama mesderê muewwel dibê tê kirin. Hinkî alima jî wer gotî. Kurtê wî Binêre şeş cewab di vir de çêbûn. Ya hal, ya delalet, ya zatu en tedulle, ya min sifetiha, ya bi en tedulle, ya jî ha ferqa xistine navbeyna çi? Mesderê serîh û mesderê muewwel. Ez ê serîh da ne caîz be jî divê di ê muewwel da çav divê xwe meriv bigire. Ferqê xistin. Wele ya teqdîr hebe wek a şarihê ya jî te dî ew ê ku dibên bê li wê de muqedder e. Te ew bêjî bayê mulabesê. Îma tedullu ala ma'nen kainin fî nefsîha ku kain û sabit e di nefs û kelîmê de. Ev kainîn muqedder kir, îşaret kir, ev car û mecrûr ku fî nefsîha mutealliqê bi kainîn va ye, dibe sîfetê me'nen. Dibe sîfetê me'nen. Demîra fî nefsîha jî raci'ê bi bal kelîmê va. Erê bavê min. Delalet dike ya wê delalet bike kelîme li ser me'nakî. Ew mana hanê kain û sabit e di nefsa kelîmê de. Tê vê gamê ji para bi xêr hasil û mehsûl de da ji serê bipeyivin, biştexilin, xeber bidin. Temam? Ema te dê kewna manayê di nefsa kelîmê de, te dê kelîme ku bû nefsa xwe delaletê ser manayê bike. Bê demma demîmê, bê ti tiştî te yê dem bikî bi bal va bi xwe. Lê ê herfê ne wilo ye. Ê herfê ancax delalet dike li ser manayê bi demma demîmê. Mesela demîme çi ye? Wek mecrûrê wê, amilê wê. Yani sirtu minel besretî sirtu minel besretî. Heta el besretî sirtu tê nebe mana herfê nayê fehm kirin. Delalet nake ser manayê. Tamam? Ku min ê îptîdaî ye mesela. İnşallah çêbû. Ala ma'nen kainun fi nefsiha. Kainin, kainin fi nefsiha. Kainin dibe sifet ne? Belê. Fi nefsiha dibe sifet. War işaret. Ku bi talqê bi kainin ve dibe sifet. Ey fi nefsil kelimeti. Di nefsa kelimê de. İnşallah çêbû. Belê. Di nefsa e, e, e kelimê de. İja ku em dibên delalet bike kelime li ser manakî ku ew mana kain û sabit e di nefsa kelimê de. Mana viya çi ye? Gokalên wel muradu bi kewnil mana fi nefsiha ne ku di hundirê wê de ye. Yanî tîne teyî ku divê fi nefsiha fayê zerfiyê. Sanki kelime bû zerf ji mana, bû qab ji mana. Mana di hundirê wê de ye. Naxêr. Got tîne ku zerfiyet mecazî ye. Loma divê wel muradu bi kewnil mana fi nefsiha en tedulle aleyhi bi nefsiha. Wek gavka dijî me got. Ku delalet bike li ser manayê bi nefsa xwe. Dime îşaret kir ku zerfiyet mecazî. Bo min geyrî haceti ila indimamî kelîmetin uxra ileyha. Bê îhtîyaciya Bi bal demma kelîmakî din bi bal va. Temam bavê? Hiç îhtiyacî tune. Ku te zikir kir, e, mane tê te fehm kirin. Allahümme hinkî muşkîlat di wan esmayê ku lazîmul îdafe da hege, ew ya jî ji par e, înşeallah te dî ferqa da beyna wan û herfê de Em ê wê de îzah bikin bi îznillahî teala. Belê. İnşallah çêbû. Belê. Deme fî nefsîha demekî mecaz di zerfiyetê de heye. Belê. Erê kalê min. Mecaz Zerfiyet de heye. Ha, lêmekî ji qebîla zerfiyeta dalê ve dûlê de ne. Belê. Tey mana medûl e lefz Dal. Ku divê fî nefsîha tê di nefsa wê de. Tê esasen roniya çavê min welleh ka mana qalibê lefzê ye. Ka lefz qalibê manayê ye. Xwediyê îmtîhan û netaicê wan a li serê gelek munaqeşe kirine. Hew ez ê wer bibêjim rokî we firset dî muraceetî bi bal wan ve bike. Ew çû. Yanî min xeyrî hacetîn bê îhtîyaciya bi bal damma îndîmamî kelîmetîn uxra îleyha. Ji bo çi îhtîyac tune? Got li îstîqlalihî bil mefhûmiyetî. Tamam? Ji bo ku ew mana Ew mana musteqilê bi mefhûmiyet e. Yanî di wextê fehmkirina manayê yanî fîl kewnî mefhûmen mînel kelîmetî. Di kewna wê ku tê te fehmkirin ji kelîmê. A di wir de musteqil e kalê be. Îhtiyacî bal demma demî mêva tune. Ev hate fehmkirin. Ew min sîfetiha En la tedulle ala ma'na fî nefsîha. Belê. Yan jî ji sîfatê kelîmeyê bira ku delalet neke he li ser manakî he bi nefsa xwe. Belê. Bi nefsa xwe. Tabî ana dibe ku fê me were go fî nefsîha. Me got zerfiyet mecaz e. Were ye. Yanî fê bi mana bê. Fê bi mana bê. Ya yanî murad bi kewna wê di nefsa wê de delaleta wê li ser manayê bi nefsa xwe ne fê bi mana bê ye ha. Tamam. Yani fi nefsi yani bi nefsi. أو من صفتها ألا تدل على معنى في نفسها بل تدل أري على معنى دي دلالة كسر معناك يحتاج في الدلالة عليه ku îhtîyac çêdibe di delaletkirina li ser wê manayê, a îla îndîmamî kelîmetîn uxra îleyha, bi bal demma kelîmekî din bi bal va tê wek mecrûrê herfê, a çima îhtîyac heye? Got li edemî îstîqlalîhî bil mefhûmiyetî, ji bo ku ew mana Ne musteqilê bi mefhûmiyet. Mefhûmiyet mana kewna manayê ku mefhûmê ji kelîmê. Wê kewna ku mefhûmê ji kelîmê. Ew mana bête fehmkirin ji kelîmê. Di wir de ne musteqil e. Ji ber wir muhtacê bi bal Dema demî mêvay kalê. Ê we seyecî tehqîqu zalike fî beyanî heddil îsmî înşeallahu teala. Di behsa terîfa îsmê de tehqîqa vê mesele hanê. Belê. Yanî çawa îsm çawa yanî delalet dike ser manayê kelîme bi nefsa xwe û çawa delalet nake bi nefsa xwe di behsa Tarîfa îsmê de, he? Behsa îsmê de, a wê çaxê em ê li ser viya zêde bisekinin, biştexilin, dibêje roniya çavê. İnşallah çêbû. Ê ethanî el herfû. Fehm bû? Ethanî el herfû. Ethanî mubteda, el herfû xeberî. Ev cümle Cumlekî muste'nefe ye, îbtîdaî ye. Mehel jê re ji î'rabê tune kalê. De muste'nefe ye jî bi îstînafa beyanî. Bi îstînafa beyanî. Ne îstînaf li du qisma ye. Eger we hel xwendiye di wir de îşaret heye. Dibê îstînafa beyanî, îstînafa nehwî. A nehwî Tê çi waqe bibe cewaba sualê de çi na. Lê a beyanî a ku waqe dibe di cewaba sualê de. Ê ku waqe bibe di cewaba sualê de. Ê li vir de jî ku dibê esanî el herfo. Te dî te dî go kelîme ya awha ye ya awha ye ne ku wer go her wekî yek bibêje ka ê ewel çi ye Ê sanî çi? Her wekî yek bibêje ka ê ewil çi ye baba? Ê sanî çi ye? Navê wî ji ew jî cewab dide dibê ethanî el herf. İnşallah çêbû? Belê. Ethanî el herf. Ê tabî ki cümlê müstenefe mihel ne were ji erabê tune ye. Yek ji wan her heft cümlê ku mihel jê ra ji erabê tune ye birayê ezîz. İnşallah çêbû. El herfu Ne? الثاني هو ما لا يدل على معنى في نفسها. في دلالة ناكر سر معنى كد نفسها خدا. أو يا براي من الحرف أو يا حرف. تمام. أو حرف كمان وكي منه وإلى وكي إلى طبعا مثال يعني بله. تمام حروف معاني ده ها جاري دبي فيها بله. أري منو حرف حتى سبت بيجي منو حرف من ها وإلى تم معناكي إفادة ناكن تم معناكي إفادة ناكن قال چما وانا Tedî delalet nake ser manakî nefsa xwe de. Golê fe inne yanî tê me got muhtacê ba dema demîmê vanê. Got feinnehuma yehtacani fi delaleti ala maneyeyhima ew muhtac in delalet, dîlalet, dulalet her sê hereke ji tê de dibin. Di delaletkirina ser manê wan ku çi ye e'nil îbtîda e wel întîha e. Tê ku îbtîda û întîha e. Erê birayê ezîz. Îbtîda û întîha. Esas tê carna tefsîr bi eyê tê kirin, carna bi e'nî tê kirin, bi ye'nî tê kirin. Ferqa nabeyna her du tefsîra de ez ne şaş bim carekî din min ji we re got. Gavê ku beyana manayê be, tê mana wê ê luxewî, he, normal mana wê îfade bikî, ha, tê bi eyê pêşî. Lê gavê ku tu bi mana mecazî ya jî a mibhem, tê mibhem, Mesela lê gelek manê min ê hene. He îca bike. He ne were. Tu niza kîja ye. Îbham tê de heke. Ew ê çaxê tê bi e'nî loma bi e'nî tefsîr kir. Got e'nî li îbtîdae wel întîhae. De muhtacin îla kelîmetin uxra. Bal kelîmekî din va. Ne? Danna kelîmekî din bi bal wan va. Kel besretî wel kufetî. Bîna lefzê Besrayê, bîna lefzê Kufayê. Di Kurd de ev Besre û Kufe fî qewlike sirtu minel Besretî îl Kufetî. Tey sirtu fi'l tuwû dibe fail. Tuwû minel Besretî car û mecrûr mutealliqê bi sirtu erê îlel Kufetî ew jî car û mecrûr mutealliqê Bi sêrtû. Esasen bê mecrûr û bê amilê mana wan nayê fehmkirin. Em were bizanibin. Îca we înnema summiye hazel qismu herfen Çima vî qismê hara hatiye gotin herf ê ku delalet nake ser manayê di nefsa xwe de? Got li ennel herfe fil lugetî et-terefu. Got lewra herf di loxet de mana canib e, mana teref e, mana kêlek e, mana hêl e. Erê lê dibê yuqalu herful wadî yanî terefu. Herful wadî ê newalê terefu. Mana teref. Ew terefê muqabil. Her duya re jî tê gotin herf. İnşallah çêbû. Erê erê. We huwe fî çima îca çi mina wek bêje çi minasebet heye ku te ji vêya re got herf. Golî we huwe fî terefîn ey fî canibîn muqabilîn lil îsmî wel fi'lî. Bû? Ah. Yanî di canibê wê hêla din ku di qarşî ê fi'l û û herfê de. Fi'l û îsmê de. Herf e çünkü. Herf canibê din ku di qarşî îsm û fi'lê de birayê ezîz. Çawa yani di terefê qarşî wan de ye. Got heythu yeqe'ani umdeten fil kelamî. Te dê evana dibin umde. Umde, rukun. Di kelamê de umde, rukun. Yani ya musned ya musnedu ileyhi. Di kelamê de e ve huve la yeqe'u umdeten fihi e, kema sete'rifu. İnşallah çêbû. Kema sete'rifu. Tê hê ji pêş ve Xwedê hez ke Tê bizanibî. Yanî ji xwe wê çax wê qal bike, bêje îsim dibe her du ruknê kelamê, fi'il dibe ruknek, yanî musned, herf ne dibe musned ne dibe musnedu îleyhî. Înşallah çêbû. Belê. Îca te dî ku ey canibîn muqabilin lil îsmî wel fi'lî. Abdulgafur dibê lem yequl ey fî canibin min el kelamî. Jê îsm û fi'lê da bira gota el kelamî. Erê ji dibê lem yequl ey fî canibin min el kelamî. Tê cenevê ji kelamê wek ê qarşî kelamê. Got li'ennehu qed yeqe'u cuz'en lehu. Çimkî carna dibe cuz'ek ji kelamê, herf. Wek nehu zeydun la hecerun dibêjî. Zeydun la hecerun. La hecerun ser hev dibe xeber. Îca bi hawê mentiqê Tê wek zeydun la hecerun. La hecerun ji xwe ji vê qediye. Qediye mesele, cumle. Ev qediye dê qediyetul mehmûl. Erê? Qediyetul şey ma'dul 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 ma'duletul mehmûl. Jê re dibêjin qediye ma'duletul mehmûl. Gavê herfa selbê a nefiyê bive cuzekî. He? Ji mewdû'ê, ji mubtedayê. Ya ji xeberê, ji mehmûlê. Tê ji xeberê re dibe mehmûl. Ava di vir de bûye cuzekî ji mehmûlê. Ji xeberê hecerûn, ji wî re tê gotin me'dûletul mehmûl. Me'dûletul mehmûl. Yanî te udûl kiriye ji nefyê mana wê Û te wê gerandiye cuz'ek, her wekî cuz'ekî ji kelîmê. Zeydun la hecerun. Carna me'dûletil mewdû'e jî. He? Wek el la hecerun mesela cemadun. El la hecerun. Erê, carna dibe ji her diya. El la hecerun mesela el la cemadun. Ev ya tê gotin me'dûletul terefeyn. Hem me'dûletul mewdû hem me'dûletul mehmûl. Ew ya di kitêbê mentiqê de bi îznîllahî teala me serê eger Xwedê umir bide me bisekin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmaîn. Ve iyyakum.